Kê zanîbû? Kê zanîbû ku qelenê azadiyê ewqasî buha ye? Kê zanîbû ku wê roj û şev li êşê me bibin yek? Kê zanîbû ku em ê di cade û sikakên xelkê de winda bibin û ta bi navê xwe jî ji bîr bikin? Kê zanîbû ku wê xweşî û xweşikbûna welatê me bimîne esîrê bîranînê? Kê zanîbû ku jiyan carek e û mirin hezar car e di şevên oxirê de? Erê dinya te berê me bi kur ve vekiriye. Hêvî, xewn, zaroktî û her tiştê me di nava konikên penaberiyê de rû bi rû winda dibin. Em nema zanin bikenin. Me kenê xwe jî li wir hiştiye. Ew jî mîna axa welatê me bendewar in. Bes e dinya. Em jî hêjayî kenekî ne. Em jî hêjayî kenekî ne. Bes e dinya. Bes e dinya. Bes e dinya. Aniha em ê xwe berdin kampê û em ê li xelkê wê guhdar bikin. Wê ji we re biaxivin, wê çîrokê xwe ji we re bêjin, wê ji we re bistirên, wê kul û derdê xwe ji we re bêjin. Kul û derdê xwe ji we re bêjin. Te kerem bikin em herin nav kampê û bi taybet nav xelkê wê. Ba pêxember pîrek Îslam niha hewêrê pîreka xwe xêla. Wala Sûrî newlo bû. Sûrî çilo bû? Ê Sûrî ne wala Sûrî Îslam Îslam bû pîrek pîrek bû. Wala li vir newlo ye. Yanî li vir Biriya pîrekê bêtir dimeş. Bira pîrekê bêtir dimeş. Xwedê hera daîre najî û hera munezeme najî û hera deverkê jî wê pîrek meşê û zilam nameşê. Û çiqas zilam berî wê hatibe jî wê mênê wê pîrek meşê. Vaya delîlê û Ne ne ku qedrê pîrekê heye ne. Ne ne qedrê pîrekê. Na na ne qedrê ke xwediya fîzona wê dixilên weke xitiyar wê li derya heyîlin sê roja. Vêca bû havînî çar saeta sibehî saet havînî saet heşt ve germe ne la ka çar saeta tê çilo kê bê û bê keyfek û bê bê peşeka va cemid û bê merohek û bê tişt. Em ev cok fêm nekirin. Ev cok ya bû avê av hîn ketine xanî me de. Par sê cara ava baran û ya karîzê kete xanî me de hema ez yek jî sê cara. Ê vica ev cok munezemê çêkirin da çi munezeme. Çêkir dîsa barane necihî dîsa av ketine xanî me de ev her du rezê bloka lê kirin. Ev ava hemama ya, metbexa ya, çika ya. Ji ber dine. Ne? Erzaq berê sihûya ku niha kêm kirin erzaq ez wekî dî pirsî. Tu zarokeke xwe îdafekî ewel heyv wê navê wê ê jî kê erzaqê ne ne tê bêheyv kedî. Î ev çar heyvem forma kurê xwe derxistî îro min çû goz erzaqê bên ê kurik dane me keçikê nedane min. Dibê çima dibê te te nû te keçik îdafe kiriye tu heyva dixistî. Çima tu naşixulî mesela? Şixul bi şekil em sekiniye. Ne nû ji ber ez naşixulim. Em şixulin tiqtiqên bes xwe nîne. Em xwedî pêşe sin'etan e û şixul tune. Şelalat ew dîkora de bûyî re heta dikevira û zirêxa û çikê gişî ji derkeve û seramîka. Şixul tune yî li vir ne? Leş kengî ve şixul nemaye ji wextê DAIŞ ketiye vir de. Serê te ji rojiya par ve heta ne. DAIŞ û em Mûsilî hatine û Êzîdî hatine û Zaşa hatiye hemû ne. Hola ewla em hatin şixul hebû weda xweş bû. Lê ewla em hatine vir pênc şeşek ser pênc şeş meh ser kefînekê bûn. Av nebû, kehrebe nebû, ew konê kumik bûn. Yanî weda gelkî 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 çê gelkî çîk bû. Bes niha elhemdullah weda xweş bû ne weke berê. Ê hingî belkî yekî çûbane çikî niha weda xweş bû. Bes ez çikî ji we re bêjim, gor heme kampê ez geriyam. Ev qence. Bawer bike ji me ev kampa herî baş. Ev. Wallah bawer bike ji me. Qetimî gelkî pêr çê. Ez çûnim heme kampa. Misteşfa tewlîdê heye ya yanî çikî gelkî baş e. Ez derbasî nav kampa bûm û me zarok li xwe hewandin. Kêfa wa gelekî hat û me hişt rojekê xweş bi me re derbas bikin. Belkî ji zû de ew roj nedîtibûn. Lê me hişt ew roj bibîne. Gelek hunermend henin li xwe da naynin derbasî kampê bibin. Û me ev tişt dît yanî. Ew dibêjin yanî kampê dibînin derek gelekî kêm e. Ez ana li kampê min di nav xelkê xwe de min. Şerefik mezin ji min re ku ez îro di nav xelkê xwe de min û îro ez vî filmê xwe ji bo wa çêdikim. Merheba. Ev egîd ev jî fennanek e ana wê strankê diyarî we bike ew jî ji kampê ye. Ew jî mewhîbak e me wî iktişaf kir di kampê de û me got me lîqaekê xas esrî pêr bikin ji bo vê munaseba şexsî jê re. Bila yeka pêşmerga bêje. Pêşmerga! Pêşmerga! Barzanî! Pêşmergê Barzanî. Devaya Barzanî sokê. Vir nas nakin ev der Kurdistanê Ji rî dirêjarê goristanê Em pesnê xwe nadin her li me Kurda bipirsê Gava şer bikin bibin Kurd ji kesî natirsin Çiqa hûn sînora ava bikin hûn nikarin me Ne zindan û ne kuştin naşkîne çavê me He hûn nikarin axa me bi zorê ji me bistînin Ger hûn nêzîkî me bin nêrîkê we bişkînin Ez Qamişlo Amûdê natim Parîs û Almanya Hewlêr û Batmanê natim bi Rûsya û Îtalya Keçek ji Amedê û 900 keçkê Kosta Rîka Leşkerê Kurd ne hemû marên zê Emêrka Xwîna min şêlîne Her kesî hez dikim dibêjin şerî bo xwe Heriyê ho ho heriyê ho ho heriyê ho ho heriyê ho ho heriyê. Şerîfo, Rênas, Kalîn û min berdin. Hem ji Amûdê nadin Parîs û Almanya, Hewlêr û Batmanê nadin bi Rûsya û Îtalya. Keçikek ji Amedê û nasa keçikek Kosta Rîka, leşkerê Kurd li hemû malê zê mêrka. Wey lê lê biner lê lê Em hatin we wey lê lê Ji bo em bêjin we lê lê. Hevaltiyê, biratiyê, yekîtiyê, zaroktiyê, romantîkê, komîdiyê, hêviyê, gelîriyê, kêfgiriyê, min berê ji wir gotiyê. Hîp hop rastiyê, hîp hop ne şelafiyê, zimanê dinyê yê pêşketin û baweriyê, alîkariyê, hizkirin û azadiyê. Tê çi bêji bêj, riya wê bêdawiyê. Li pêşa xwe biner bimeş tiştê kevin ji bîr bik. Bikin bi her kesî re dijmin aş xwe kêm bik. Gelekî gaznanek, pit pit têl deranek. Gir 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 bir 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 li civata firt firtênek. Alîkariyê bi hev re bikin destê xwe bidin hev. Tiştekine ser xwe avêj bi hûn dîsa rane bin hev. Piştî Şengalê bawer bike gerek îro hûn xwe mezin bibînin ji ber ku Şengal û Kobanê hişt ku hemû dinya me nas bike û bi dewleta û zilamtiya Kurdan nas bike di riya Şengal û Kobanê de ez beşa xwe bibînim ji Kobanê re û ji Şengalê re. Filmekî li ser kampê bi taybet li ser miletê min û aniha di vê deqa hanê de hûn jî bûn cizek ji film û ana film tê tasewirandin. Spasiya we dikim. Roj baş Kurd û Kurdistan. Navê min Hunermend Ristam e. Kampa de Umîsî ez ê vê stranê diyarî we bikim. Hey rabin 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 gelî Kurda te rabin Hey rabin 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 gelî Kurda te rabin Azadî li pêşiya me ye Azadî li pêşiya me ye Wey dest yek bin tim pê rabin Dest yek bin tim pê rabin. Heya sibê xewam nayê ji ber xerîbiyê dayê. Heya sibê xewam nayê ji ber xerîbiyê dayê. Ez birîndar im, pir bêhal im, Qamişlo dûr e ji min dayê. Ez birîndar im, pir bêhal im, Qamişlo dûr e ji min dayê. Zimanê min kurdî ye, tirkî ye, şerîf o, rênas ka helî min berd. Ez Qamişlo Amûdê nadim Parîs û Almanya, Hewlêr û Batmanê nadim Brûsa û Îtalya. Keçik ji Amedê 900 kiçik û serîka, nej gelek kurd li hemû malê zê Emêrka. Heft metra dûrî me kin, hê welam kurd in. Herin pirsa me bikin em ne ereb û tirk in. We çi bihîstî hûn ê me ji bajarê me derxin. Ka silamê û ka ka helî min berdê. Çima her tişt buha ye, çima reşê şekerê bona, çima îro xortê me direvin bi milyona. Serfîsêke bi da wereqa, deqak şeş wehda, litra banzînê îro nizam bûye bi çend wereqa. Li Qamişlo kes nema racê wereqa û du wereqa, zarok nema qay dibin îro bi pênc wereqa. Namûs hat firotin, çiriya û hat dirûtin, jiyanek bênamûs, geleka got bereqe. Ti qereçî yê zimanê te tune yê bereqe, ti kurmancî heqê te nî verqe yê bereqe. Kesî te tune yê tu bêxwedî yê bereqe, hûn nêyekin û tevî wilo hûn dibêjin bereqe. Dîsa jî Dîsa jî te xwezî li min kom kirin û dîsa jî min neynika mirinê li ber xwe danî û li reveke bi rûmet ez geriyam û dîsa jî min ji çavê te pêvtir nedîtin got ez tê de bimirim erê welato. Xewna min bû ku ez werim Başûrê Kurdistanê û bi taybet werim ziyareta şehîda. Ev kesên ku xwîna xwe rijandin bo Kurd û Kurdistanê. Ev kesên ku jiyan erzan didîtin, ji dev xweşiya jiyanê berdan, ji dev mal û milkê dinyayê berdan, ji dev her tiştî berdan û xwîna xwe rijandin bo namûsa me biparêzin, bo axa me biparêzin û bo welatê me rizgar bikin ji kesên ku dixwazin me tune bikin. Îro ez xwe serbilind dibînim ku ez di nav van kesê wilo de mim. Ev gerek me roj wan re mêj ki. Evana gerek me roj wan re mêj ki. Tiştê kirin îro di riya wa de em dijîn, îro di riya wa de em bi kêf li her derê digerin û em dibêjin bijî Kurd û Kurdistan. Bijî Kurd û Kurdistan. Bijî Kurd û Kurdistan. Bijî Kurd. Ez bi navê xwe û bi navê hemû Kurdê Rojava dibêjim, Kurdê Rojava dibêjim. Çi kesê ku şer bike ji bo Kurda, ji bo namûsa Kurda ew şehîd e, kî be û çi be. Û ez bi hêvî mim, em xwîna va şehîda nehêlin bi derewa here. Em nehêlin ti kes bi me bilîze, em nehêlin ti kes me berde hevdû û bihêlin em bibin, û bihêlin em bibin ne yek. Îro ez bi hêvî me ku em bibin yek û em ji hevdû hez bikin û em bihêlin her kes dengê me bike. Bera ti kes nikare bi me bijî Kurd û Kurdistan şehîd namirin. Şerîfo 702 Şerîfo 702 Şerîfo 702. Piştî ev qasê tiştê me dîtin, ev problem, ev êş, ev mişkilê ku miletê min tê derbas bûn ana di vê kampê de. Di dawî de ez karim bêjim ez spasiya Başûrê Kurdistanê dikim ku alîkariya miletê min kirin, ku piştgiriya miletê min kirin û hiştin miletê min derbasî bajarê wa bibin û erd dan wa û mal dan wa. Çêtir bû miletê min hat vir. Elhemdulillah miletê min neçû nav ereba, neçû nav tirka, miletê min nehat xapandin û miletê min îstiqlal nebû. Kêmanî li her derê heye û problem li her derê henin û wê cubarî şaştî hebin, wê kêmanî hebin. Di dawî de em kurd in. Çi kesê alîkariya miletê min kir ez spasiya wî dikim. Şerîfo 702. Kê zanîbû? Kê zanîbû ku qelenê azadiyê ewqasî buha ye? Kê zanîbû ku wê roj û şev li êşê me bibin yek? Kê zanîbû ku em ê di cade û sikakên xelkê de winda bibin û ta bi navê xwe jî ji bîr bikin?